Li Tirkiye jaliyek ve nîqaşê negera hilbijartinan pêşwext berdewam dike jaliyek din ve jî pêşeroja Tifaka Partiya Desthilatdar AK Parti û hevkarê wê MHP dibe cihê gengeşeyan. Li gor şrovekarên siyasî di navbêna aliyan de gelek kêşe û nakokî hene û nemimkün e ku heta dawiyê ev hevpeymanî bidome. Li gor rojnamegerê Kurdî İlhamî Işık mijara Kurd çawa AK Parti û MHP nêzîkî hev kiribe lê her wiha ev kêşe wan ji hev û du jî dûr dixe. Her wihal goruşuk şara nivîsa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê dê pêşeroja Tifaka Cumhur jî diyar bike. Ev demekî ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê nakokiya Partiya Desthilatdar AK Parti û şîrîkê wê yê Tifaka Cumhurê MHP di rojeva siyasî da ye. Piştî ku berpirsekî MHP li ser medya civakî peyama divê êdî MHP bi serê xwe bibe Desthilatdar parvekir û şûnda. Li ser peywendiyên her du partiyan pêşeroja Tifaka wan û egera li Tirkiye hilbijartineka pêşwext bû cihê nîqaş û gengeşiyan. Li gorî şîrovekara siyasî Tacîre Baktaş di Tifaka Cumhurê de kêşeyê mezin îdî rûdane û niha peywendiyên wan bes di asta serokan de berdewam dike. Yeni bir sürece giriyor ve parti açıklayacağını. Dema em li Tifaka AK Parti û MHP dinêrin em dibînin ku li paş gelek pirsgirêk û nakokî hene. Ji xwe niha Tifaka wan di asta serokan de berdewam dike. Her wiha li hevkirina serokan êdî nayê maneya qebûlkirina dengderên her du partiyan. Aboriya Tirkiye xirabtir dibe û wisa xuya ye wê seyra aboriyê peywendiyên neyînî bide ser Tifaka Cumhurê jî. Li gorê rojnameger û nivîskar İlhamî Işık jî meseleya Kurd çawa AK Parti û MHP nêzî hev kiribe wisa xuya ku wê dîsa ev kêşe wan ji hev dûr bixe. Li gorî Işık çarenûsa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê jî wê pêşeroja Tifaka Cumhurê diyar bike. Zor bir dönem. Yani hem Türkiye açısından. Di peywendiyên her du aliyan de jî kêşe aşîkarin. Ji loma jî niha serokê her du partiyan peyamên hevkariyê belav dikin. Da ku rê li ber cudahiyê bikirin. Lê meseleya Kurd çawa wan nêzî hev kiriben wê wisa jî wan ji hev dûr bixin. Her wiha geşedanên li Sûriye û Rojava jî wê pêşeroja Tifaka Cumhurê tayin bikin. Hikûmet niha li hemberê Rojava bêdeng e. Eger heye ku Tirkiye polîtika xwe ya Sûriye biguherîne, bêguman wê ew yek jî bandorê bide ser peywendiyên AK Parti û MHP jî. AK Parti û MHP ku baweyeke de facto ji 15 tîrma 2016 û virva di nav hevkariyê da bûn bi fermî ji bo hilbijartinên giştî yên 24 Hezirana 2018 hevpeymaniya bi navê Tifaka Cumhurê durist kirin û herî dawî bi hevkarî tevlî hilbijartinên herêmî yên 31 Adara 2019 bûbûn. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.